Yên şûlê em bidin destnîşankirin û ka stranbêj dikevite çend qilfa de çi diguherê, pirça diguherê, mikyajê diguherê, cirka diguherê û zehmetî vê ve têne kişandin û piçek ferqa ku navbera vê de tê diyarkirin me xwest em bînin ziman. Ji ber hindê me lîbas û pirçinek guherî lez dawiya klîpê wê diyar bibe ka ji ber çi hate guhertin em ê diyar bikin û temaşevanên me. Û hêvîdar im piçek cudabûn jî ji min qebîl ke. Sosa bêje. Te digot ez heme heya mirinê Te digot ez heme heya mirinê Lê te ez kuştim tu mayî tenê Lê te ez kuştim tu mayî tenê. Min bêriya te kiriye, dilê min şikestiye. Bi sond û peyman ji xeynî te min kes nediye. Min bêriya te kiriye, dilê min şikestiye. Bi sond û peyman ji xeynî te min kes nediye. Silav û rêz temaşevanên hêja û hemîn xelkên Kurdistanê. Ez îro amade me dîsa klîpeka nû ji bo hemî hejekiriyên dengê xwe û hunera xwe çê bikem. Em li destpêka klîpê ne strana min a vê carê Evîna Dila. Ji albûma min a nû, ji albûma Lîlyo. Ez dikime klîp ku peyv û awazên wê jî yê min in. Cara yekemîn e ku bi rastî straneke xwe ez dikime klîp. Hêvîdar im bi dilê xelkê me bê û pê kêfxweş bibin. Strana min straneka ser eşqê ye, ser xemgîniyê ye, ser jêkvebûnê ye. Xemgînî bîrîkirin ev e strana min de diyar dikin. Û vê carê jî ez digel em vî şolê xwe birêve dibim bi alîkariya Vîn TV spasiya hemî ka dikim û hemî karmendên ser şolî ku bi rastî îro digel min amade ne wê sibehê jî amade bin. Wek senaryoya klîpê wek derhinan ferheng fermandê amade bê digel min. Strana min wek klîp vê carê em tiştekî cuda fikirîn bê senaryo û bê tiştekî fantazî bi rastî me tenê xwest em biçek pencerekî ji jiyana min jiyana min a hunerî û jiyana min a normal li mal em nîşanî temaşevanên xwe hêja bikin. Hindek Resim girtin û tasîrên me li mal de ne hinek wê ji derve bin hinek wextê ku ez karê xwe dikim û ka klîp çêkirina me çawa ye ka wextî em stranê çêdikin li stûdyo şixulê me çawa ye em çiqasî pê ve dimînin piçek westiyana min û digel xemgînbûna min a li ser stranê li nav mewzûê stranê wê diyar bike li nav vê klîpê de. Bi rastî me li gelek ciha wek wextê tasirê me daniye û em ên cor bi cor nazdara ji gelek aliya ve em ê nîşan bidin. Ez hez dikim vê carê hûn gelek rûyê min hûn bibînin û piçek hûn Temaşeyî pişta kamîrê jî bikin ka şûl çawa birêve diçin, ka stranbêj ji bo klîpekî an ji bo stranekî çiqas zehmetî pê ve dibe, çi dike, çi nake. Me piçekî pişta kamîrê vê carê kiriye hedef. Hêvîdar im bi dilê we bê û hûn pê kêfxweş bibin. Ez ê her tim di xizmet de bim bo şûlê ciwantir û xweştir û gelek gelek spas. Bimînin di xweşiyê de.